Sih sala avahiyên havîngeha Sikê ser bi qeza Amêdiyê ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatiye piştguhavêtin û li serdemê rejêma Be'sa ji navçûyî ev avahiye bi baştirîn şêwe dihatine sexbêrîkirin ku mifayekî herî mezin digihande kertê geşt û guzarê li sinûrê qeza Amêdiyê û zêdebarî sedehan hewelatî di nava van avahiyan de kar dikin û jê bêkariyê qurtal bibûn. Belam li serdemê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hîç girîngiyek bi wan avahiyan nehate dan û her sal Hikûmeta Herêma Kurdistanê sozê date xelkê devera Amêdiyê ku wan avahiyan nîjen bikin da ku xizmeta kertê geştûguzarê li deverê bikin û hewelatiyên bêkar jî mifadar bin. Belam sih sal e bi tinê hikûmet bi gotin û hîç pêngavek nehavêtiye, lewra hewlatî dixwazin hikûmet gotinêd xwe bikete kiryar. Eger ev proje bête cîbecîkirin yan ku bête avakirin ev cih e, ekîd kertê geşt û guzarî dê yekemîn kes bîtin ku faydekî jê bibînîn. Ya duyê dê ev cih e ku dibêjin Amêdiyê, bajarê Amêdiyê dê faydekê zûrê berçav pêş çavê xwe bînîtin. Gencê me dê pitir bi kar kevîtin. Îhtîmalîtin gelek genc li bajarî nû ket bê kar in, bê şûn in, bê kes bin. Dê faydekê berçav gihîte wan genca jî. Rastî ev corê findeqa heke bêne çêkirin û bêne nûjenkirin rastî feydekî gelekî baş digeyîne minteqê û digeyîne cihêleş. Rastî gelek cihêlê me nokeyî betalek ev corê findeqa bêne çêkirin meselen dê derfetê dikariyê ne diyarkirin bo cihêle meselen 100 200 cihêl dê li wêrê şorka dê derfetê karî şik bo minteqê hemî dirust bit. Rêveberê Nivîsîngeha Pêşeyiya Geştûguzara Sîlavê data diyarkirin eger ev avahiye bêne dirustkirin dê mifayekî herî mezin gehînte kertê geştûguzarê li qeza Amêdiyê. Otêla Sîlavê yan jî şiqên Sîlavê bêguman kareke baş li ser tête kirin. Ez bêjim gehiştiye qonaxê dimahiyê jî de bo çareserkirina vî babetî. Ev her du cihe wekî dibêjin bihêne dirustkirin û kevne karî bêguman wekî havîngeha Sîlavê yan jî em şên bêjîne te qeza Amediyê hemî dê mifayekê zor jê wergirîtin. Çi wekî dibêjin ev derçûyê geşt û guzarê wekî dibêjin dê li vê derke kar ken yan jî gelek xelkê dîtir yê me ye hey ku ev ê betal kar lê bikin û vehewandina geştyara wekî dibêjin kareke esasî ye pêtir dê li havîngeha Sîlavê hêne vehewandin. Ji egerê kêmiya cihê vehewandinê li nav Amêdiyê zorbeya geştyaran havîngehên sinûrê qeza Amêdiyê bi cihê dihêlin. Belam dirustkirina wan avahiyan li sikey kertê geşt û guzarî arîşa kêmiya cihê vehewandinê namînît û di mifayekî herî mezin gehînte xelkê deverê û herwesa kertê geşt û guzarê. Esam Abdurehman, Badînan, Amêdiyê.